Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî guhdarên hêja em di we'za xwe îro de dîsa behsa xêr û bereketa meha rojî em ê bikin înşallah. Çawa ku pêxemberê me dibêje aleyhî selatu wesselam dibê di meha Remezanê de Xwedê Teala pênc heb tişt dane min, ev tiştê ha nehatine danin ji pêxemberê berê re. Eveya xusûsiyeteka, eveya ozelliqeka ji bona ummeta min dibêje pêxember aleyhî selatu wesselam. Xêra vê meha Remezanê Xwedê Teala pênc heb hediyeyê mezin dane ummeta min. Dibê a ewilî wexta ku dibê şeva ewil ji meha Remezanê Xuda Ezze we Celle bi çavê rehmê, bi nezera rehmê li ummeta min dinêrê, li ummeta min dimêzênê. Melûm wexta ku Xwedê Teala bi çavê rehmê li ummetekê meyzênê, mana wê nakê demekî Xwedê Teala wan nadê ezabê, wê Xwedê Teala wan efû bike. Yek ji hediyê meha Remezanê, yek ji xêr û bereketa meha Remezanê Pêxember dibêje eleyhîsselatu weselam ku Xwedê Teala daye vê ummetê, nedaye ummetê berî min, wê meha Remezanê şeva ewil Xwedê Teala Bi çavê rehmê, bi nezera rehmê li vê ummetê ew ê meyzênê, yanî manayê Xwedê Teala wan nadê ezabê. A di dua dibê însanê ku rojî digirin bêhna devê wan li cem Xwedê Teala ji bêhna miskê û enbera û çi qas tiştê ku bêhna we xweş ji a her tiştî herî xweştir e. Ev ê hejî hediyeyeke xasa û ozelixeke a ummeta Pêxembera eleyhî selatu weselam ku normalde însan rojî digirin bêhna devê wa li cem hevdu nexweş dibe ema Xwedê Teala dibêje însanê ku rojî digirê bêhna devê wan li cem min ji bêhna miskê û çiqasî embera û çiqasî bêhnê xweş diha xweştir e. Ev ê henêkê jî Yek ji wan hediyeyê ku ji ummeta Muhammed re aleyhî selatu weselam hatiye dain û ji ummetê berî wî re nehatiye dain. Divê hediya sisiya ku Xwedê Teala dayiye vê ummetê wê di meha Remezanê de bi şev, bi roj ew ê melaîketê Xwedê Teala ew ê dua bikin ji bo wan însanê ku rojî girtine. Însanê ku rojî girtine û heqê rojiyê eda kirine û heqê wê bi cih anîne, melaîketê Xwedê Teala ji wan re dua dikin. Ev jî nimeteke gelekî mezin e gelî guhdarên hêja, gelî birayên ezîz. Ew melaîketê Xwedê Tealayê ku masûm, wan melaîketê Xwedê Teala ewanê ku bê guneh, wanê ku temîz, ka êdî bila ji min ho re dua bikin Înşellah yanî şubha min ho tune ya. Şek û şubhe tune ku wê Xwedê Teala duayê wan ew ê qebûl bike. Yek ji van hediyê meha Remezanê jî ku melaîketê Xwedê Teala ji însanê ku rojî digirin Xwedê Teala ji wan re dibêje ji wan re dua bikin, melaîket ji wan re dua dikin û hêviya min ho 100% ew e ku wê Xwedê Teala duayê wan melaîketa ew ê di heqê me de ew ê qebûl bike. A çara dibê Xwedê Teala dibakê cennetê, dibê ey cenneta min, dibê xwe bixemilêne, xwe xweşik bike, xwarina xwe xweş bike, fêkiyê xwe xweş bike, lezeta xwe xweş bike, xwe hazir bike ji bona wan ebdê min Ewanê ku rojî girtine, wanê xwe tî kirine, xwe birçî kirine, ji bona ku di hundurê te de îstirhetekê bivînin. Xwedê Teala vê xîtaba hinêkê, vê xîtaba hinêkê Xwedê Teala di meha rojiyê de ji cennetê re dike. Yanî mana wê gelê birayê Misliman ku di meha rojiyê de deriyê rehmê divebê. Gelek însanê ku heqê meha rojiyê didin gelek jî dibine musteheqê cenetê. Yanî ku Xwedê Teala dibêje ew ê cenet xwe ji wan re xweşik bike yanî mana wê Xwedê Teala gelek însana ew ê efû bike. Ev jî hediya çaraya a meha Remezanê ye ku pêxemberê me gotiye ji ummeta min re ev ê hatiye dayin ji ummetê berî min re nehatiye dayin. Û hediya herî mezin a dawî ku Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam hediya pênca ew xelata pênca ku wê Xwedê Teala bide vê ummeta ha wê Xwedê Teala bêje ev însanê ku rojî girtin ev însanê ku heqê rojiya xwe eda kirin û hurmeta vê meha Remezanê girtin wê Xwedê Teala bêje min tev efû kirin. Wê xwe te li bi rehma xwe, bi kerema xwe wan însanê ku rojî girtine, wê Xuda Ezze we Celle ew ê sona meha Remezanê, şeva sonê ew ê Xwedê Teala wê teva wê bi wan efû kir, wan azad kir ji agirê cehenemê. Ev her pênc xelatê ha ev aîdî meha Remezanê ne û aîdî Ummeta Pêxember in aleyhî selatu weselam lê belê ji wan însanê ku hurmet û qîmetê meha Remezanê zanin. Wexta ku Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê şeva sonê ew ê Xwedê Teala ehlê rojiyê efû bikê, sehabî sual dikin dibê ya Resûlallah ew şeva ku Xwedê Teala wê ehlê rojiyê efû bikê, wê rehma xwe li wan bikê, wa ji agirê cehenemê azad bikê, Ma eceba ew şev şeva Leyletul Qedrê ya? Pêxember dibê na, ew ne şeva Leyletul Qedrê ya. Pêxember ji wan re dibêje ma hûn nizanin wexta ku însanek îşekî bike, însanek karekî bike, însanek li cem yekî bişuxulê, ma di sona îşê xwe de, di sona karê xwe de wê heqê xwe nestênê. Ew patronê ku li cem şuxulî Wê heqê wî nediyê da, ji bo ku li cem wî şixuliye kar kiriya, îşê wî kiriya. Divê ev rojê jî îşekî Xuda bû, îbadetekî Xuda li ser we ferz kiribû, ji bo ku însanê ehlê îmanê heqê wê eda kirina û heqê wê bi cih anîna, ev jî îşê Xuda kirina, ew ê Xwedê Teala jî mukafata wan, ew ê heqê wan bidê wan, wê Xwedê Teala wan efû bike di sona meha Remezanê de. Ev ya her pênçanekê xelatê meha Remezanê ne. Gerek em hey jî hebin, em gelekî hurmetayê bigirin ji bo ku van xelatê ha, van hediyê mezin ji bo ku em jî bi dest bixin gelê birayê Musluman. Yanî îllah we îllah Xuda Ezze we Celle dixwaze di meha Remezanê de me bidê efûkirin. Ema lazim e ku em jî xwe biteebênin, em jî ji bo efa xwe bişuxulin, em jî tobe bikin. Çawa ku careke dî Pêxemberê me aleyhî selatu weselam derdikeve ser mînberê, mînbera xwe dibê, dibêje amîn, amîn, amîn. Sê cara Pêxember dibêje amîn. Yanî amîn mana wê ya Rabbî tu qebûl bikî. Dibê sehabiya sual kir ku ya Resulullah çima te sê care te got amîn, amîn, amîn? Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam dibê a niha Cebraîl aleyhisselam hate cem min. Cebraîl bi vêya ji min re got, got ew kesê ew şexsê ku bigihê ciya xwe ya bavê xwe, ya ciya xwe bînê ya bavê xwe bînê ya de jî her tika bivînê û neçê cennetê, ew însanê ku dê û bavê xwe bivînê û neçê cennetê, dibê Cebraîl aleyhîsselam ji min re gotiya, ew însan ji rehma Xwedê dûr bê. Xwelî li serê wî însanî bê. Dibê min jî gotiye amîn. Amîn yanî Xwedê qebûl bikê. Xwedê Teala vê gotina te qebûl bikê. Yanî mana wê ev e gelî birayê musluman, însanekî ku bigihê xêra xizmeta dê û bava ku însan di emrê dê û bavê xwe de bê, hij dê û bavê xwe bike, îştexaliya wan neşkênê, hurmet û saîxiya wan bigirê, ew ê Xwedê Teala bi xêra dê û bavê wan ê wan bidê efû kirin. Ji bo wilo yanî Cebraîl aleyhîsselam gotiye ew însanê ku bigihê dê û bavê xwe bivînê û newê efû kirin. Yanî xwe nedê efû kirin, bi hurmeta wan û bi saxiya wan û bi hijêkirina wan xwe nedê efû kirin, Gotiye xwelî serê wî însanî bê. Pêxember jî gotiye amîn. A di dua pêxember dibêje dê min çima gotiye amîn? Dibê dîsa Cebraîl aleyhîsselam ev ji min re got, got ew însanê ku bigihê meha rojiyê, meha rojiyê bivînê, lê belê ew însan di meha rojiyê de xwe nedê efû kirin. A gotiye ev însanê hejî rehma Xwedê dûr a û gotiye xwelî serê vî însanê jî bê. Pêxember dibêje dîsa min gotiye amîn. Yanî gotiye ew însanê ku di meha rojiyê de heqê meha rojî eda bike, rojiya xwe xweşik bigire, ji xwe re tobe bike, ji xwe re vegerhê, yanî wê Xwedê Teala wî bide efûkirin, wê Xwedê Teala wî efû ke. Lê belê ku hurmeta meha rojiyê negire û ji xwe re tobe neke û ji wa gunhê xwe yê berê nevegerhê, xwe nedê efûkirin, Hezretî Cibraîl gotiye xwelî serê wî însanî bê. Pêxemberê me jî gotiye amîn, gotiye yanî tu rast bêjî Xwedê Teala vê dua te qebûl bike. Û Asiya jî dibê çima min gotiya amîn? Dibê min gotiya ew kesê ku navê Muhammed aleyhî selatu weselam li cem wî werê zikirkirin, behsa pêxemberê me werê kirin, navê Muhammed werê gotin û ew kesê ku selata li ser pêxember nedê, min gotiye xwelî li serê vî însanî jî bê. Ew însan jî ji rehma Xwedê dûr bê. Dîsa Pêxember dibêje cewaba Hezretî Cebraîl min jî gotiye amîn. Cebraîl aleyhîsselam gotiye, gotiye ew kesê ku behsa pêxember, behsa Muhammed aleyhî selatu weselam li cem wî werê kirin û selata ser pêxember nedê. Dibê gotiye xwelî serê wî însanî bê û ew însan ji rehma Xwedê dûr bê, pêxember dibê min jî gotiye amîn. Malûm gelî guhdarên hêja, Selewatê li ser Pêxember aleyhî selatu weselam di ayeta Quranê de ji xwe te re gotiye, Esteîzû billah gotiye ya eyyuhellezîne amenû sellû aleyhî we sellîmû teslîma. Gotiye selat û selama ser Pêxember bidin. Yanî mana ku selat û selama ser Pêxember bidin çi ye mana wê? Yanî em di ya Rabbî tu rehma xwe li Pêxember bikî. Ya Rabbî tu rutba Pêxember mezin bikî. Ya Rabbî tu dereca wî bilind bikî. Ji bo ku pêxemberê me bo sebebê hîdayeta me, eger ne ji pêxember bane belkî gelek însanê ji me anha ne musluman bane. Em tev xêra wî hîdayet bûne hatine ser riya îmanê, heqê pêxember ser me heye, eleyhî selatu weselam, wexta ku behsa wî werê kirin em jî selata li ser bidin. Xuda Ezze we Celle me teva ji xêr û bereketa meha Remezanê mehrûm neke. Heqeten jî em tev çavê xwe dimeyzênin li van hedîsa bê çiqasî xezîneke mezin e meha Remezanê, çiqasî xêr û bereketa wê nake gelek e û nayê jimarê. Heqe dêmekî ser me weke Hezretî Cebraîl gotî ew kesê ku bigihê meha Remezanê û xwe nedê efûkirin gotî xwelî serê wî însanî bê. Yanî gerek em hej xwe hebin gelî birayê misliman, em jî ji xwe re bişuxulin, em ji xwe re tewbe bikin, îbadetê xwe bikin, heqê rojî eda bikin ji bona ku Xwedê Teala me efû bike. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn wesselatu wesselamu ala rasûlihî Muhammedin wa ala alihî wa sahbî ecmeîn. Emanetî Xuda bin.